Sax bê. Em karin hê bêhtir te nas kin, xwe bidê naskirin. Rifha ji ku e? Çi kar kiriye di vê gundî de kerem kin. Xwedê ez ji Xalid Gilo me. Ez hatime vêlî û bi Xwedê em li malên û şixulê xwe dikin û zaroka xwedî dikin û ava em ê çi kin. Tu çend zaroka yî? Xwedê. Tu çûyî cem zaroka em jî mêj wê dest pê kin. Xwedê emrê ya dirêj ke. Saxî Rabbî. Ê ka em zanibin ew zarok te çawa mezin kirin? Ê bi Xwedê hingî nexweş bû zarok yanî zehmet bûn yekî xwedî dikirin şixul bû îş bû kar bû me xwedî kirin. Karê çolê û ê malê her du jî? Wella em derdiketine cirantiyê jî û em li mal jî bûn û me şixulê xwe dikir. Erê wella. Ê zarok ji xwe digotin dema dayikê me diçûn yanî paleyiyê yan jî aşêfê yan jî karê çolê îhtiyacatê xwe darek, pûş ev tiştê wilo. Zarokê ya dergûşê de bûn. Ê te çawa kî li ber wa bû? Ê min bi Xwedê em di malê de bûn. Di malê de bûn. Em çûne şixula weka pûş ba paleyî bana xeswa me li cem wa bû û em çûn nav paleyiya xwe şixulê xwe dikirin. Erê ji xwe digotin vê cewxtê ji dihatin ew şîr jî didan. Dayikê me digot şîrê germ jî nadine zarokê xwe. Wala me dawa me dawa bi xwedî. Xwedê Teala emrê ya dirêj kê Rebbî. Sax bî Xwedê ji te razî bî. Ji xwe di wê demê de digotin zarok, dayik, bav, cîranê xwe hemî. Weke ne roja îro niha dibêjin Du zarokê vê malê hene, her zarokekî li xurfekê ye. Yan jî her zarokekî berê we li alîkî ye. Yanî di roja me ya îro de ev tişt çêdibe li gelek cihan. Di wê demê de deh zarok çawa heta şevbwêrka we Xwedê ême ême em di jintî jî em di malê de bûn. Û me pev re şixulê xwe dikir û îşê xwe dikir û em çûne çolî û zarokên me di nav hev de bûn. Welleh.